Belê bîner û guhdar û temaşevanê hêja ji xwe beriya salekê bû zêdetir min û mamoste Elî Kolo me ser jiyana Nemir Mihemed Şêxo me xelek amedkirin û diafirandin bo miletê xwe. Demeke dirêj derbas bû lê ana bi xeleka dawî ez bawer im a heştayê ji xwe em tev dizanin ku jiyana Mihemed Şêxo jiyaneke wek dibêje heger mirov biaxive bi roja jî dem têrê nake lê wek tiştê tê bîra me ew bîranîn yan jî tiştê mir çêbûn û min bihîstine ez wê natînim ziman. Ji bo dîrokê. Ev xelek a heştayê ez bawer im belkî em bi dawî jî bikin kurte jiyana wînayê. Em di xeleka 70 de giyabûn sala 1985 de ji xwe me behsa berhemên wî hunerî bêtir berhemên hunerî bûn me Me behs dikir, min tanî ziman yan jî tiştê dihatin bîra min bû ku danheva wîna yan jî awazên gi ji helbestvana re, helbestê helbestvana re ê navdar datanîn me ew digotin. Ji xwe car dibêjim tev di bîranînin. Di 85 de ew bû kaseta herî da a bi navê Sebrê yan jî destê min bigire û yarek min heye. Ji xwe min çaxê anîn ziman bi êkê bûn û û wekû grûpkê musîqa yan jî amûrên cida cida Di wê di wê berhemê de hatine karanîn. Di 86 de ji xwe gava ez dibêjim jiyana Mihemed Şex wekû a mirovekî normal çawa şevhêrk, dost û heval, serdan ew bû jiyana mirovekê ye heger mirovek bê kesayetî, kesayetiya Mihemed Şexo mîna her kesekî kurd di jiyana xwe normal dijî. Çûn û hatin bûn, dan û stendin bûn, gelek carî dihat gotin yan jî hinek bê berpirsyarî diaxivin bê hemeşe û pêwendî wî na bi kes girtine bû yanî dost heval ez vê na prova jî wê gotinê dost û hevalên hemeşê xwe hejmara zêdî gi mirov mirov kari bihejmêr di di seranserî Rojavayê Kurdistanê ji bilî dan û stendinî ê derve. Di 86 a de ji xwe 85 min belkî min got yan na min leşkerî min dawî kir ez hatim wî çaxê rehmetî Adilê Hiznî pê re derdiket şahiya û daweta demeke kurt bû. Min dixwest ez herim vegerim karê xwe nî berê ê dest be ji min got ku saza te xweş û va strana ji dikare ezber bike yanî tê mir derkeve. Ji xwe her kes dizane û ez jî dizanim got mesela derketina Mihemed Şêxo şahiya û daweta ji bêçare bû bû mesela jiyana xwe zarokê xwe ji bo gibcî bike ya duwemîn ji bo rû bi rû milet bibîne ji ber piştî zîvirandina wî na ji Îranê ji penaberiyê piştî neh sala her kesekî Kurd dixwest ji nêzîk Mihemed Şêxo bibîne lê ew derfetê wan a tune bû mesela ji Kobanê ya ji Efrînê yan jî Serê Kaniyê û her kes karib bê mala wî na serdana wî bike. Ev jî îca nerîna Mihemed Şox ew bû di warê şahiya de wê here her deverê ew kesê bixwaz wî nabîne kare li wan şahiya wî nabîne û heger pirsin bin heger dîtinek be heger ew bû ên du watê wê ne di manê wê ne hebûn di egerê wê ne hebûn di derketina wî nî şahiya govenda lê helbet kesayetiya wî şexsiya wî nî hunerî Her kesî qebûl jî nedikir. Wî jî bi. Di beşekî jê de nerazî bû ji wê derketina daweta. Heta daweta herî dawî bû tê bîra min ez wî nabûn. Ber em çûn gelek gunda û li bajêr jî wilo wilo bû. Carekê cara wilo ji min re got ku ku heger sibe ez herim berê mizgefta Qasimo rûnêm ez destê xwe jî vegirim ez nema derkevim şahiya. Ew bû carê wekû erkek biratî heger mirov bibêje min jê re got min got ez xwe vala dikim ji bo jiyana te û zaroka vana û her kesê ê derdora me vî tiştî zanin. Helbet ne minetik e lê evana bi wekû ez wekû jiyanê dibêjim. Min dest pê kir bi tena xwe û tiştê diket destê min min ber destê wî nedatanî bi serbilindayî. Jiyaneke normal dijiya. Ev gotinê gi ana tên gotin mixabin, mixabin, mixabin. Di gelek carî de di salvegerê wî nade. Gelek gotin bêberpirsyarî tên gotin. Nû kesekî haş Mihemed Şêxo tune bû, Mihemed Şêxo hejar bû, feqîr bû, nan tune bû. Ebeden car divêna ez tekez dikim ev gotin ne cihê xwe de yî û ne rast e. Ji ber jiyana Mihemed Şêxo heger rast e ne jiyaneke wek bêje gelekî bi di xweşiyê û û xwedî seyare û vêla yan jî ew jî ne ew yanî ew nerînî wî na yan jî di jiyana wî na de ne ew mebesta wî bû ne ew armancê wî na bûn. Yanî yekî gava ku bê pêşmerge û penaberiyê neh sala qebûl bû ku derbas bû zikek têr û dehê birçî û ew jiyana xwe kişî terxandibû ji bo doza miletekî bi berpirsyarî raştî hunera kurdî pêşkêş dike wê ne ew armanca wî bike divê lad yan jî xwedî mûçe bi bijî. Heger ew ba Gelek derfet jêr hebûn wê karîbû bikira. Îcarê ez vê di vê xelekê jî dibêjim ez hêvîdar im ew kesê wilo bera piçikî li xwe vegerin ev gotin ne layiqî qama Mihemed Şêxo ki bê gotin. Ew kesê dilsoz û dixwestin alîkar bin Mihemed Şêxo re jiyana wana jî mîna a min û malbatê û a Mihemed Şêxo bû û ew kesê ki Xwedî bercewendî ji xwe ew nêzîkî kesê wek Mihemed Şêxo û xeyrî wî na jî nabin, evana em misoger li vêna dibêjin û tekez jî dikin. Îcarê evana di 86 a de car dî karê hunerî helbest û awaz lê di berhema xwenî 86 a de vegeriya stayla xwenî a berî û ne car dî Bi amûra biziqê tenê kasêtik pêşkêş kir, ew jî helbestên têkil bûn ê rehmetê Seydayê Cegerxwîn bûn, ê Ehmedê Şêx Salih bûn, ê Doktor Pêt Feydallah Xeznewî bûn. Wekû tê bîra min, ez dikarim nimûne strana ji wê ji wê berhemê bêjim. Ji xwe ew bû berhema dawî. Mîna xalxaloka çema bilind e bejn û bala te ey feleka ewsera ciwana azad e cana min cana min ev di wê berhemê wê kasetê de bûn û gelek stranê dî. Îcarê di 87 de 87 ew tiştê ji ber şahiya û daweta dima beşik Ji wan diravê gidan ev tomargeha me nîge heta ana heyî, tomargeha Felek, Felek Mihemed Şêxo. Mihemed Şêxo bazar kir ji ber taybetmendîk wê wê dikanê hebû ji bo lo jî piçkî erzan bû heqê wê na. Beşik da û beşê di jî ciwamêrê xwedanê wê na. Got bayê felek gotê bêhna fireh her meh tê tişkî bidiye her di meha bi li gora gi dikarib bide. 87 de dawiya salê bû ew tomargeh me kerî û gelek kasêt jî me ê tev alava a kopîkirinê ji vê taba tescîlê. Ew jî devera gijê kirî ew jî. Got em ê bêhna xwe li te fire bikin hema tu çi dide her meh wêna em qebûl dikin. Îca ez berî vêna ge ez bêjim Hemed Şêxo wek min got di wir de di mal malê û carê me karê hunerî. Ji xeyrî ew kaseta ke min got berhema dawî 86 ji xwe ew bû heger me rol berhemê Hemed Şêxo vegere kasetê 72 da 71ê hetanî 86 Rast stayleke şêwazekî taybet pê ye lê ew guhertinê di hilbijartina helbesta de an jî guhertinê di awaza di ritmê strana de mirov balkêş e her tiştê nû pêşkêş dikir. Ev kesê akademî bêhtir ji xwe karê wan e kar bêhtir ser vêna biaxivin ji min bêhtir. Lê ewana îcarê nerîna Mihemed Şexo ew bû ku strana kurdî bigê bigîne asta strana a erebî a a herî asta bilind mîna wa stranê dirêj ê ku dihatin guhdarîkirin ji aliyê milet ve li wan hunermendên navdar. Mîna Um Kelsûm, Mihemed Elbuhab êdî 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 belkî mirov nava gişa nikare bibêje. Ew jî helbesta Dektor Bedirxan Sindî a Şermîne Dil ya Şermine Dilo her carê bi şêwekê hatî nivîsandin. Dixwest wê helbestê bike straneke dirêj a bi hemî guhertinê di naveroka stranê de Ta strana kurdî jî bigihê asta wan stranê erebî û ê miletên dî. Îca ew projekta wî na ewana bû ge ew strana ser wê stranê disekinî û beşik ji wê stranê jî ji wê helbestê ji bilî gi pênc malik di heftê pênca de Bi awaz kiribû di kaseta 75 de ji Mahabad dema rê kiribû. Ew helbest giş bi dest xist ji 24 parça tê bikaranîn ew helbest dixwest wê helbestê gişî bike stranik. Îcarê 87 di berhem nû pêşkeş nekir ser wê stranê dixebitî ser wê helbestê. Ew anî min got yanî mesela tomargehê ji bo ku bibe wek cihêke jî jêr e ya dua belkî nerîna wî ew bû ku demek ez karim ez alîkar bim pê re jiyana mirov her mirovekê taybet pê ye belkî nerîna wî ew bû ku cihekî wî çêbibe kare jiyana xwe zarokê xwe wêna biqedîne yan jî bi cî bike. Lê mixabin piştî du meh û deh roj derbas nebûn ji xwe mesela kasêtê a ku me kopî kir û girtina tomargehê ewana belkî xelekek sax pê divê ku mero ser wê wê bûyerê biaxive. Ez ê kurtayî bêjim ji bo ku ez dirêj nekim. Kaset em ji xwe em li tomargehê rûniştin cihê kêfxweşî û dilxweşiya wan kesê Kurd miletê me ê dilsoz cihekî Mihemed Şewo çêbûyî karin carê bi bi rehetî, bi azadî, bi serbestî bê sînor bêhtir karin her wî cî wîna bibînin pê rûnên. Lê mixabin berdewam nebû ew vekirina wê tomargehê. Ew jî sedem in bi rastî sedem dikarim bêjim ne ew sedemê gi tomargeh mûma sor lêkeve û bê girtin bi daxewa. Ji ber kasêt ji wan kasêtê belavkirî bû û ne kasêtê qedexe bû. Gelek jê jî heta ana dibêjin can cana car de dibê bê berpirsiyarî, bê mesuliyet diaxivin, dibê kasêt qedexe bû yan jî dibê a filan hunermendî bû na. Kasêt kasêta berxwedan bû û tê bîra min çilo me hatin xwestin mero em kopî bikin ew jî dilsoz bûn ciwamêra ji bo ge wek bibe me neh tomargeh vekirî. Hem alîkarî hem jî karekî em karin ji war kopî bikin welew bi diravin kêm bû. Lê mesela ew hêzên ewlayî mesela mesela ki jiyana Mihemed Şewa heta a a wî jiyana wî rojane jî dixwestin astengiya jê derxin evana bû sedemê ge bikin mehanak tomargehê bigirin bi mehana wê kasetê. Tev bi kaset ne qedexe bû û cardî ez dibêjim kaset seranserî Sûrî belavkirî bû ji ber ne nû bû û xwediyê kasetê jî karê xwe nîye heta ê civakî û siyasî jî ser serbestî kar dikirin yanî wana ez vekirî dibêjim kaset a 87 a koma berxwedan bû ez vekirî dibêjim ne tişkî veşartî ye da keskî dî vê bûyerê nexe bi alîkî di yan jî gotinê mirovajî va gotinê me nebêjin. Lê carê wekû bîranîn ji xwe bîranînên gelek in û bûyerên ku Mihemed Şewo li çêbûn gelek in. Lê car caran beşekê biçûçik mirov bêje ew kaseta di 86 a de a gi helbesta Seydayê Cegerxwîn perçeyê dawî de dema dibê dijminê miletî bûne rêber bo welat sê kes hatin Helbet ne bi hevdu re bûn. Xort bûn. Yekê hat pirsî got bavê Felek te ev perçe ji ser kê gotiye? Heme şewa bi şêwekî edebî wek bêlêvegeran got got ev helbest kevn e, Seydayê Cegerxwîn ji gelkî ji mêj dinivîsandiye û min ne ser ti terefa gotiye. Lê ew kesê mirovê Kurd ê gi Ge xerabî di heqê miletê xwe di welatê xwe di û civata xwe dikiribe, ew dema gi vê stranê bibîze, ew dilê xwe de wê biêş ser wî nayê, ew kî be? Got mala te ava. Yekî dî eynê pirs, car dî Mihemed Şewa ev bersiv da. Êsisya her qebûl nedikir bi wê gotina Mihemed Şewa wê bersiva Ge tevayî dida lê wîna got go û bavê Felek ille hinik di bîra te de li ser wah gotiye. Mihemed Şêxo ji îro kenî go keko ez Mihemed Şêxo im. Heke ez bêjim terefkî siyasî bi ji xwe qet ez hesaba nakim ne ji keskê ditirsim. Yanî Jiyana me û helwestê me naskirî ne. Lê ez car dî ji te re dibêjim ew kesê ku bi xwe pişek be dema guhdarî bike ser wî nayê. Ew ciwamêrê hanê herî ku bavê felek ille hinek di bîra te de ne. Got xuyayî tu bi xwe pişek e hema tu hevalê kê bi têk ji wan nayê. Rab ji vê dekê. Ew jî ez wek bîranîn dibêjim yanî ji xwe ew bûn helwestên Hemed Şêxo naskirî di hundirê Di naverokê stranê wî nade û der derbderiya wî nade û ew heval û dost û hogirê wî na êgil li başûr ew dîtine bi meha bi sala û li Îranê û li Rojhilatê Kurdistanê ew kesê pêr jiyane ew ew van tişta dibêjin ji me re ji ber ku tişkî dukoment û kamîre tune bûn mixabin wî çaxî lê ew kesê pêr jiyane helwestê wî na Ew tînin ziman û dibêjin, Ji xwe cihê serbilindaya ne wekû malbat, hemî dost û heval û hogirê wî na û miletê Kurd tevayî dema hunermendik di her çar perçeyê Kurdistanê de helwestê wî na di jiyaneke wî nî Kurd di 40 salî de ew helwestê wî na û ew navê wekû navekî pir bilind û naskirî di ser her çar perçeyê Kurdistanê got bû mohrik yan jî navekî parastina hunereke resen gi di dîroka muzîk û hunera kurdî de hat çand. Îcarê dû çaxî de gava ez vedigerim dema gi hatin ji xwe lawkê gi kaset pêr girtin Hesekê îcarê xeber gihandin me Xwedê lê xweş be Şehîd Nûredînê Gulo bû. Dema sibehê hat cem me. Got kaset li Hesekê hatiye girtin û min riya xwe bavê Felek jî xistî li malê ye. Me ew agadar kirî belkî bên pirsa ji we bikin yanî ji bo hayê we ji we hebe. Bi rastî ew kolana pêşî derbas nekir û cêb li ber tomargeha me sekinî. Ji min got her tiştî destê xwe deyn û. Min xistin cêbê dikanî mala Mihemed Şah û min ew jî anîn, nehiştin ez peya bikim serê Zaboxê. Min mal nîşanî wan kir, hatin Mihemed Şah ew jî anîn cêbê. Îca berî em bigihên mizgefta Qasimo, em her du dawiya cêbê de bûn û yek ji wan, dido ji wana bûn. Ji min re got hayê te ji te hebe got tomargeh ser navê te yî. Ez matmayî mam. Erê nasnaman biribû bes negotibû ji bo çî. Lê wefadariya wî na wî çaxî wilo ez ji min re gelekî ez ecêbmayî mam wek bêjin. Min got ev çi ye? Ê dindirê cêbê ji min re got ehkû bil erebî. Me got temam min got Min got giya. Ya dûr de ji min re cê bi rastî jî kêfxweşiyê bû gava wilo ji min got ji bo ez her tiştî bispêrim xwe berpirsyariyê kopîkirina kasetê yek ji alîkî ve a di jî gava gi bi bi belge tomargeh ser navê min bi tişkî Mihemed Şaxo di wê meseleyê nema ji bo gi ew yanî nekeve bin berpirsyariyê di yan jî wîna nehêlin ji xwe min dizanî û her kes jî zanî ku mesela Navê Mihemed Şêxo bû ne Baha Şêxo bû, ew bû mesela ku wîna têxin wek dibêje wê çîroka ku te tişkî qaçaxî kirî yan jî kasetike qedexe ye tu wî kayê rabû ji bo bikin hicet û wîna bigirin û mesela wîna car jî wek salên berê yan salê 72 û sîya wan. Îca dema ku em birin û Min mêranî ez axivîm, her tişt ez pê rabûm, min tişkî wîna tê tune ye. Heta pirsîn got çima navê tescîlat Mihemed Şêxo ye. Min got ji bo propagandayên ji bo navê hunermend kîlo naskirî milet jî bêtir bê bi alî me. Ev wî carê kaset em heft roja girtî man û ew ê ku berpirsyarê kasetê jî anîn û ew zû zûtirîn wext ew berdan û em li çar Firoyê wana gerandin rastî ye. Em in cînayî bi dora em in siyasî bi dora em in dewlê. Çar rojê dayî em dewlê bi dora em berdan û tomargeh ma mûm kirî. Mixabin ew alavê me nî di hundirê tomargehê de jî. Piştî em berdan çar roj pênc roj em çû doza vekirina wê kir. Lê mixabin ez xistim cêbê de bi xwe re anîm û Tiştê hundirê wina di tev dibirin heta bi melkes û misîna me, misîna, misînê di hundirê dikanê di. Ez wiha zêna dibêjim, yanî bizmarê dîwar rakirin mixabin. Evana dîrok evana. Ez car dî birim bi tena min xistin zindanê di û roja din birin dadgehê. Ez serbest berdam û tomargeh û alav, tiştê alavê na man girtî li Hesekê biribûn Hesekê. Di 89 de piştî koça Mihemed Şêxo di ji xwe javana ew ew çîrok din e lê ev tomargehê girêdayî bi wê bûyera hanê ve yê. Berêz Hemêdê Deham mir hat cem Mistefa Mîro Hafizê Hesekê. Alavê li wir li navenda Çanda a Hesekê li cem wana girtîbûn, dan me, lê tomargeh ma mûmkirî girtî heta piştî koça Mihemed Şêxo di not û di dua de ew qesa hewl dan bi qey ser heqê tomargehê belkî dehtaq me da di vir û di vir re nehat vekirin. Rehma Xwedê lê be Hecî Ezî Ehmedê Ûsif axayê Sîha ez çûm dev wî na malê. Wî diriya xwe re hat û tomargeha me vekir. Mala wî hezar rehme lê be û mala wî û zarok wî na ave be. Çîrok evana bû a tomargehê. Ez nakevim tiştê hûrik tê ji ber wê çi bi me re çêbû di hundirê zindanê de û di dema pirsê ji Muhammed Şoxo dikirin û Ez wana ew xelekin taybet jê lazim in. Pêwîst e carin dem wana bînin ziman. Lê ez vedigerim ca ciyana Mihemed Şêxo. Ji xwe di wê dema em tomargeh hat girtin û û ew tiştê me nîgeha û ca ew ji hê ê herî xerabtir û di mirov pê bêhtir dêşe. Ew perê gi ê tomargehê gi li min wî na mabûn. Ya ez karim bê li min mabûn ma. Heme şew ne kar dikir û ne muwazzef bû û mesela şahiya jî dernediket û konser jî tune bûn. Û mesela. Ji xwe her kes vî tiştî êk ji nêzîk û ji dûr ve nas dike. Payebilindbûna wîna yan jî rûmeta Gulcan Mihemed Şewa ez bawer im cem kêm kesayetiya peyda dibû ku hîç qebûl nedikir destê xwe li ber kesekê bigir yan jî ew alîkarî ji kesekî qebûl nedikir. Lê ez ji bîr nekim di 87 de, 88 de, 88 bû. Namak ji rehmetiyê Doktor Samî Abdurehman jê re hat ji derve. Mektûb jî ya name pêş min xwend. Jêr gotibû, Tu kîja dewleta Ewropî dixwazî ez Piştgiriya te dikim û ez ê alîkar bim te re ez diriya xwe te derxînim û van welatan. Evana pêş Mihemed Şew nama wî dixwend û ji min re jî got. Lê berî wê na di 87 de jî kesek hat vê dekê malê cewmîna ji aliyê revenda Kurdiyan jî penaberê menî ê Swêdê bi şêwekî fermî hatibû nama wana anî jê re ew vexwendin ku em ê te vexwendî konsêrta bikin li welatê Swêd û wî çaxê jî heger dilê te hebe em karin te li vir jî bihêlin. Lê tê bîra Mihemed Şewa ji wî kesî re got ku heta ge Nan û pêva jî li vî welatî ji min re biqede, ez hatime welatê xwe û na miletê xwe. Min derek neman ez negeriyame deşt û çiyak û newalek li Kurdistana Başûr û Rojhilat nemaye ez negeriyame. Ez vegeriyame Qamişlo. Temenê min î mayî dawî ez ê li vê dikê biqedînim. Heger ez bêm û ez ê bêm serdan. Ez hez dikim bêm welata bibînim lê A mesela ku mana bi temamî berê hatî pêşkêşkirin bo min di 75 de min red kir û min qebûl nekir ku ez derveyî meydan û xaka cihê xebatê û kar bim. Ji bo wê yekê jî wî çaxê derneket Ewropa karî bû ji Îranê derkete Ewropa bi rehetî gelek hevalî wî na jî min dîtin li Ewropayê. Ê ji min re gotin ku pêşniyar hat kirin lê Mihemed Şew got ez ji vir dernakevim. Heta pêşmergakê ku li gel wana hatibim penaber bûbim yan jî awareyê Îranê bûbim heta pêşmergak hebe li vir ez ê didwame û gineman ji xwe ez vedigerim. Îcarê ev jî wekû bîranîn in, yek bi yekê tê bîra miro. Di 88 ji xwe min got ew karê wînî hunerî ser wê strana dirêj dixebitî a Şermîne Dil. Di dawiya 88 de carê ez dibêjim piştî girtina dikanê û mûmkirina wê na û alavê me nî gibirine ew kasetê ku me dubare dikirin ez ê vê jî bînim ziman. Wekû hejmar ji xwe hûn dizanin dema Heşew li vir bû berî derketina wî şoreşê di 74 a de ew tomarkirina wan kasêta di şevhêrka de bûn. Di gelek kasêta di stran dubare dibûn. Îca wî wîna xwest ku wan strana ji nû re bi dengê xwe nîne tomar bike û bike hejmar. Yek, du, sê, heta ku ew stranê wî nî heta ê gil Îranê jî tomar dikin dişandin, bibe hejmarê kasêta elbom elbom. Mixabin ew kasêtê hanê jî ji xwe li tomargehê bûn, ew jî di nav wan ew ê gi biryara bi hafizê Hesekê gi hatin birin di nav wan kasêtê me nî berhemê tomargehê de bûn, ew jî dest danîbûn ser wana yanî hemeşe û Wî çaxê gelekî xembîniya wî ne û êşa wî na gelekî di hundirê xwe de diêşiya. Ser wan berhemê ku me dubare kiribûn ku ew jî hatin birin. Îcarê ew berhemê ku carî ser kar dikin û min got strana dirêj bû. Lê mixabin di dawiya 88 de jinbirik me hebû nexweşî giran tendirsayê ne baş bû. Hemeşe û ew bire bir Şamê. Sê heyva ez karim bêjim heger. Kêmtir çend roj nizanim lê teqrîben li gora tê bîra min zêdî sê heyva bû, kêmî sê heyva bû li wir ma. Ew li nexweşxaneyê bû, destûra wêna neda ji ber rewşa wêna ne gelekî baş bû. Ew êşa Mihemed Şêxo yan jî nexweşiya gi ez dikarim bê ji wî dest pê bû, heger pêr hebû lê bêhtir lê gur bû, ew serma gi li Şamê xwar sersalê di li gora pismamkî me pê re bû, gulwêdekê xwîn avêt hingî diwestiya û ser ningê xwe bû, mesela nexweşxanê û bê xewî û teab û westandin. Di lê serê salê de hat çend roja li Qamişlo ma û vîdeoyên jî hene bi kamêra hevalê me kamêravanên navdar ê xwedîked Ekrem Derwîş sersalik em cem wî li malê bûn lê mixabin mixabin ew kasêta wî na lê me li cem mala birayê me Ekrem Derwîş û sersalê beşik jê Ji dest wî nagirtin di cejna Newrozê de û ew beşê perçeyê ke ez û Mihemed Şoxo li mala Kek Ekrem bûn ew jî di wê kasêtê çû. Lê îcar perçakî dî em ji mala birayê me Ekrem em çûn cem mala bavê Selîm. Ew birayê me Qehreman û Ebdulxenî Haşimî bûn beşek ji wê ji wê şevêrkê heyî a sersalê 80 de. Ewana belavkirî beşin jê hene. Lê cem Hemed Şewo di dawiya Şibatê di vegeriya el derve min gunda min şahiyê min vegeriya min got rewşa min ne gelekî baş lê ez çûm cem dektor bi hemen divayî derman dane min. Di wir di şeşê heyvê bû ez bawer im pênc bû. Berî wêne bi du roja bû ez çûm ez cem dewî malê çûm got rewşa min baş e. Ez çûm li şahîkê li xirbê kurma bûm. Roja siya bû hatim pey min pismamê min û zavê min. Got bavê Felek nexweşxana a niştîmanî ye. Û gotî li kû dekê bi her wî nabîn. Ez hatim du odê de bû. Wek derman Dektor Evdilmecîd li ser sekinî, rehma Xwedê lê be. Lê gelek dektorê dî jî hatin cewîna dektorê kurd serdana wî nedikirin û biryar bû ew bû ku ku weko komîtakê damezrînin, giş ser bisekinin, bikin yek derman wekû tendirisiya wî na li ser bisekinin. Lê roja siya ez her du rojê pêşî el cewîna dimam heta Saet heft heştê sibehê ez çûm malê razam heta êvarî ez çûm yanî wek bibêje nobeta min bi şev bû ez ber serê wî nabûm. Roja di dua bi şev saet di duê şevê destava wî nî mezin xwîn bû. Ji xwe ew nikarîbû min ew jê dibêjin çi ne nûk bê çi min anî. Ji bêhnê ez bi rastî wextê ji hij biçûa ma bêhna wî pir dijwar bû. Min bir vala kir ez çûm cem dektorê nobedar ez nav nabêjim. Min jêr got helbet ji xwe kurd bû. Min jêr got min got rewşa Mihemed Şêxo yê bavê Felekûrê destava wî na wilo xwîn bû bêhna wî na gelek. Got tişt tune ye ewana ewana ji ber dermana ye. Nehat nenerî jî. Ez vêna vekirî dibêjim. Sibehê ez çûm malê. Ez êvarkî min got ez ê car dî herim bo nobeta xwe li nexweşxanê. Gelek jê hene divê li nexweşxanê jiyana xwe ji dest da newro bû. Ez hatim gibêm herim nexweşxaneyê birayê min pêrkîn bû. Rehmetiyê Mecîd ji xwe ew xanima xwe ji Şamê hatibûn. Got me anî malê rewşa wî baş e. Ez hatim vê dekê cem wî malê. Ez û zavê me bûn, xwişka min bû, xanima min heme şêwe bû. Yanî Kur'an me mana bûn. Henek dikirin û rûniştî û çîrok digotin. Saet berî 12 ji min got bes got ti. Got tu şahiya westiya bû, te hacê du roj west ranezayê cem min. Te her mal vayê rewşa min gelekî baş e. Lê saet 4:20 deq bû, 4:30 li gora demjimêr tê bîra min. Zavê me hat deyl min kir, min xew kiribû. Gora pişta xwe da min, min zanîbû tiştek bûyer çêbûye. Em hatin gi malbata me li vê dikin. Li vê li vê malê, li vê oda gi ez ana ez hazir dikim ji bo bikim mozexana pêmayê wîna. Li vê oda xwe a gi pêşwaziya mêvana tê dikir. Li wê odê jiyana xwe ji dest da. Normal wekû hemû êşên dil mîna birê min rehmetê Kenan ew jî di wê berê sibê de bû dema mêvan mêvanê malbateke birayê min ê Êzîdî bû li Alemanya ew girîza a dil bû ew jî mixabin berê sibê bû jiyana xwe ji dest dabû. A Mihemed Şewo jî ew bû. Îca ev gotinê got got gi tên gotin carna mixabin hinek bê ji feqîrtî li nexweşxana a niştîmanî jiyana xwe ji dest da yan jî haya keskî cê tune bû. Çîrok newro bû ez dixwazim vê gotinê jî serrast bikim da ku hûn zanibin dema gi li malê diya felek av destî wî nadikir ji xwe misîn û teşt bû bi dev diketibû teştê di Telîfona malê tune bû wî çaxî telîfonê gelek mala tune bû lê a mala cîranê me hebû. Hewara xwe digîn wana ebûnlansê ê nexweşxaneyê me nî sivîl tune bûn. Nexweşxana Amîna Doktor Heznî Haco bû, a Nafis, a Ferman hebû, a Rehmê hebû. Nizanim çend nexweşxaneyê di ê heger ê kurd ê ez navê wana dibêjim heger ji bilî wa hebûn ez nema zanim lê ew nexweşxaneyê ê sivîl ê medenî wek dibêjin ambulansê wana tune bû, îsafê wana tune bû. Ji bo vê yekê cîrana me gava telefon dike mecbûr e îsafê ambulansa a nexweşxana niştimanî a wetenî Dixwaze ji bo karibin wîna bibin. Yanî tu seyare tune li goyna li ber derî heta ku netêxin seyarakê bibin nexweşxanakê evê menî ê sivîl. Û 100% jî ew alav û cîhazê ê pêşketî nexweşxana niştimanî de a wetenî de li cem wan nexweşxanê menî de tune bû. Û ez vêna jî dibêjim yek jê Silav û rêzên min jê hene, Dektor Hiznî Haco hewl dabû û ew nexweşxaneyê dî jî gi Mihemed Şewo ji nexweşxana nêştîmanî veguhezin nexweşxaneyê xwe da bêtir guh bidê dê. Lê textorên gi ew derman dikirin ser sekinîn got çê nabe ev însan ra bi ser xwe çê nabe bilive çê nabe bimeşe yanî mesela em tev dizanin mesela girêza a dil Ev şîretê textoran in, dibê çê nabe, heta ge ew biryarê bidin, ge karibin wana cîkî veguhezin cîkî yan jî bê dikaribin li ser xwe bimeşin, yanî ser textê xwe nî xewê. Îca vana min zelal kir ji bo ev gotinê ge tên gotin mixabin yanî. Û ji xwe di demeke kurt de ew dîmen û merasîmê ku bi dehê hezaran ji di demeke kurt de çend demjimêra de bû li ber mizgefta Qasimo a ke em jê dibêjin ser cada Amûdê taxa Xerbî. Ez nema zanim bê ji kêja bajarî jî bajara xwe giyandin ê gi bihîstibûn ji xwe gelek hat tevlêbûn. Lê ez vêna jî dibêjim gelek hemîrevan bûn lê ê sereke birayê me Ekrem Derwîş bû ê ku organîzekirina destpêkê. Ji malê derxistin heta di hundirê mizgeftê de û li kolana pêşiya deriyê mizgeftê dema gi cil û berg zarokê xwe rî biçûk kirine û ew merasîmê gi hazir dikirin ew û gelek hevalê xwe yan jî hevalê Mihemed Şêxo ew wek dibêje tenzîm yan jî hazirbûna gi berî meşê yan jî ew miletê gi dihatin disekinîn gelek keda wî natê de hebû. Spas ji bo wî û ji bo wan kesê ku alîkar bûn pê re. Ji xwe ew dokumentê îca gi li nav milet heta roja îro heye ew merasîm sereke kamîra Kekê me Ekrem Derwîş bû û gelek kamîrevanê din jî hebûn. Lê a hat wekû dokument heta roja îro jî di nav milet de ewana ye. Ji xwe evana ye a gi bi yek gotinê dema heta roja îro jî gi mero li wê li wê cenazeyê dinere merasîmê veşartina spartina Mihemed Şêxo xaka goristana Hilêliyê a pîroz got Ew keç û kurê xwendevan, xwendekarên ku di dibistana de yan jî kal û pîr, jin ku bi hezara beşdarî wê merasîmê bûne, ez vê bersivê didim wan kesê ku dibêjin Mihemed Şewo hejar bû heye keskî jê tune bû. Ev tenê ji bo me û ji bo gelê me wefadariya Gi di wan çend demjimêra de spartina termê Mihemed Şêxo ê pîroz, xaka pîroz goristana Hilêliyê. Bi wê hejmara bi wê coşê mezin got, heta ana dengê wî miletê di guhê me de ye, namire, namire bavê felek namire. Gelo wefadarî çilo ye? Ew wefadariya di wan demjimêra de heta ke em hebin, law lawê me hebin, em ê bi wî miletî re, wî miletî re wê wefadariya ku mer kirin bi merasîma veşartina Hemed Şêxo re em deyndar, deyndarê wî miletî ne biçûk û mezin. Spas ji bo we.